لە هەر جاکەی بن دەم باش دەمێ پێشکەشکردنا بوڵتەنە دەمژمێر شەشە و دەست پێکێ دەژی سەر نوچە. سەرۆک بارزانی مەترسیا خۆ ژ چارەنویسە گەلێ کورد لە ڕۆژاڤای کوردستانێ نیشان دا و داخواز ژ ڕووسیا کرد و ڕۆلەکە ئەرێنی ژ بۆی پاراستنا کوردان ببینێ. سەفین دزەیی بەرپرسێ فەرمانگا پەیوەندیەن دەرڤێ هەرێما کوردستانێ هۆشداریا دەستپێکردنا پێلەکە دەربدەری و پەنابەریە لە ڕۆژاڤای کوردستانێ دا. نوری بریمۆ ئەندامێ کۆمیتەیا ناڤندییا پەدەکەسێ دبێژێ، هینا دەرفەت ژ بۆی چارەسەرکردنا کێشەیان بڕیا دیالۆگێ هەیە تاکوو کارەسات لە ڕۆژهەڵاتێ چەمێ فەراتێ دروست نەبن. ئبراهیم بڕۆ ئەندامێ کۆمیتەیا پەیوەندیەن دەرڤێ ئەنەکەسە دبێژێ کو بێ سەدەما سیاسەتا پەیەدە تورکیا وێ تەڤایا ڕۆژاڤاێ کوردستانێ کۆنترۆل بکێ. Dubare silav. Serok Barzanî daxwaz ji Wezîrê Derve yê Rûsya kir ku roleke erênî ji bo parastina mafên Kurdan li Rojavayê Kurdistanê bibîne. Duh Serok Mesûd Barzanî pêşwazî li Sergî Lavrov Wezîrê Derve yê Rûsya kir û di civînê de dawîn pêşhatên navçeyê û Rojhilata Navîn gotûbêj kirin. Rewşa Sûriyê bi giştî û Rojavayê Kurdistanê yek ji tewerên girîng yên civînê bûn. Serok Barzanî di civînê de daxwaz ji Lavrov kir ku ji bo parastina mafên Kurdan li Rojavayê Kurdistanê roleke erênî bibîne. Serok Mesûd Barzanî dilgiraniya xwe ji pêşhatên Kurdistana Sûriyê yên dawî da xuyanî. Di twîtekê de îro Serok Mesûd Barzanî dilgiraniya xwe ji pêşhatên Kurdistana Sûriyê yên dawî da xuyanî û got ku em peywendiyan bi hejmarek alî re encam didin û em ê hemî hewlên xwe bidin da ku miletê Kurd li Rojavayê Kurdistanê rastî tu karesatên din nebe û garantiya wê yekê were kirin. Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê daxwaz ji Rûsya kir ku çareseriyeke guncaw ji bo parastina mafên Kurdan li Rojavayê Kurdistanê bibîne. Di civîneke de li gel Sergey Lavrov Wezîrê Derve yê Rûsya, Mesrûr Barzanî Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê daxwaz ji Rûsya kir ku roleke erênî ji bo parastina mafên tevaya pêkhateyan li Sûriyê bibîne. Di nav wan de Kurd, herwiha Lavrov û Mesrûr Barzanî rewşa Rojhilata Navîn û ya Sûriyê bi taybetî gotûbêj kirin. Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê li gel Balyozê Fransa li Iraqê rewşa Sûriyê bi giştî gotûbêj kir. Mesrûr Barzanî Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Bruno Obier Balyozê Fransa li Iraqê tekezî li ser wê çendê kirin ku ev pêşveçûnên meydanî yên li Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê durist dibin, pêşveçûn ne xirab in. Herwiha her du aliyan tekez kirin ku pêşveçûnên meydanî li Sûriyê bibine sedema duristbûna pêleke mezin a derbideriyê. Berpirsyarekî Herêma Kurdistanê hoşdariya dirustbûna pêleke penaberiyê li Rojavayê Kurdistanê de. Sefîn Dizeyî, berpirsyarê Fermangeha Peywendiyên Derve ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê ragihand ku eger hêzên Amerîkî ji Rojavayê Kurdistanê vekişin û operasyona leşkerî ya Tirkî li Rojavayê Kurdistanê were encamdan, wî demî pêleke penaberiyê li Rojavayê Kurdistanê wê dirust bibe. Her wiha Dizeyî rexne li siyaseta Amerîka derbarê vekişana hêzên wê ji Rojavayê Kurdistanê kir û got ku Pêwîst e Amerîka bi erkê xwe rabûbe û alternatîvek ji vekişanê re dîtibe. Îbrahîm Birro endamê Komîteya Peywendiyên Derve Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ragihand ku vekişana hêzên Amerîkî ji Sûriyê çaverê kirîbû. Wan dixwest sûdê ji hebûna hêzên Amerîkî li Rojavayê Kurdistanê werbigirin. Lê PD guh neda tu aliyekî û di siyaseta xwe de berdewam bû û di encamê de ziyaneka mezin bi Rojavayê Kurdistanê gihişt. Endamê Komîta Peywendiyên Derve ya Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê dibêje ku eger Tirkiye derbasî Rojavayê Kurdistanê bibe û şer rû bide, wî demî xelk ji tirsa şer wê derbeder û penaber bibe û ev hemû pêşhate û bûyer ji derencamên siyaseta takalî ya PYD'ê ye. Îbrahîm Biro endamê Komîta Peywendiyên Derve ya Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê ragihand ku vekişana hêzên Emrîkî ji Sûriyê çaverêkirî bû. Wan dixwest sûdê ji hebûna hêzên Emrîkî li Rojavayê Kurdistanê werbigirin. Lê PYD'ê guh neda tu aliyekî û di siyaseta xwe de berdewam bû û di encamê de ziyaneka mezin bi Rojavayê Kurdistanê gehişt. Her wiha Biro got ku ew naxwazêt PYD'ê Rojavayê Kurdistanê tûşî şer li gel Tirkiya bike. Ji ber her guhertinek demografî di encama şer de dirust bibe, bo gelê Kurd ziyaneka mezin e. Endamê Komîta Peywendiyên Derve ya ENKS'ê got ku ENKS'ê daxwaz dike ku kêşe di riya diyalogê ve û dîtina çareseriyek ya siyasî were çareserkirin û mafê Kurdan tê de werine diyarkirin. Îbrahîm Biro tekez kir û got ku vekişana hêzên Emrîkî ji Rojavayê Kurdistanê û gefên Tirkiya cidî ne û di destpêkê de Tirkiya dixwaze Girê Spî û Serê Kaniyê kontrol bike û di niha de ji tirsê şer xelkê Serê Kaniyê derkevin. Herwiha Biro got ku eger PYD di siyaseta xwe de berdewam be, Tirkiya ne bi tenê wê Serê Kaniyê û Girê Spî kontrol bike, belku wê tevahiya Rojavayê Kurdistanê kontrol bike. Endamekê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye dibêje ku hîna derfet ji bo dîtina çareseriyeke siyasî heye û pêwîst e kêşe di rêya şer ve newne çareserkirin. Nûrî Birêm û endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ji ARK'ê re ragihand ku tevî vekişana hêzên Amerîkî ji Girê Spî û Serê Kaniyê lê hîna derfet ji bo çareseriyeke siyasî heye û erke li ser Tirkiye kêşeye bi siyasî çareser bike. Her wiha Birîmo bang li welatên navdewletî û herêmî kir ku bi erkê xwe re bin û hewl bidin ku kêşe di rêya diyalogê ve werine çareserkirin de ku rojhilatê Çemê Feratê tûşî karesata newê. Rûsya. Li Efrînê jî wextê sînaryoya Efrînê dest Serokê Amerîka dibêje ku rawêjkariyê bi tevaya hevpeymanên Amerîka re kiriye berî ku glopa kesk ji bo Tirkiye vêxîne. Donald Trump, Serokê Amerîka ragihand ku tevaya hevpeymanên Amerîka derbarê vêxistina glopa kesk bo Tirkiye da ku êrîşî rojhilatê Çemê Feratê bike yek nerîn bûn û bi taybetî Brîtanya gelek piştevan bû ji boy vêxistina glopa kesk bo Tirkiye. Herwiha Trump got ku ji ber hebûna çekdarên Brîtanî li wê navçeyê Brîtanya bi germî piştevaniya biryara vekişanê kir. Serokê Amerîka Donald Trump hejmarek daxuyanî derbarê rewşa Sûriyê û vekişana hêzên xwe ji Rojavayê Kurdistanê belav kirin û tê de dibêje ku Amerîka pere dana Qasedê li hember şerê DAIŞ'ê her wiha li aliyekî din gefa Tirkiyê dê eger şervanên xwe rastî ziyanê werin. Serokê Amerîkayê Donald Trump hejmarek daxuyanî derbarê pêşhateyên dawiyê li Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê di riya rûpela xwe ya Twitterê belav kirin. Hin ji wan daxuyaniyan wekû vekişana hêzên xwe ne bi dilê welatiyên Rojavayê Kurdistanê bûn û hin jî wekû gefdana Tirkiyê ji pêkanîna operasyoneke leşkerî bi dilê wan bûn. Daxuyaniyên Trump wiha hatin belavkirin. Biryara vekişana hêzên Amerîkî ne piştevaniyek ji aliyekê re ye. Min serokê Tirkiyê hişdarî pirsgirêkeke mezin kir, eger yek şervanekî me rastî ziyanê li beşê ku Enqera gefa êrîşkirinê lê dide were. Me gelek serê xwe bi şerê Tirkiyê û Kurdan re êşand û ew yek ne daxwazên me ne. Me bêtirî 2.3 milyar dolar li ser şerê dijî DAIŞ'ê xerc kiriye. Mana hêzên Amerîkî li Sûriyê rewşê naguhêre. Polîsên me hene û em herêmê li wê derê naparêzin. Dema vegera hêzên me hatiye. Em dixwazin hêzên xwe vegerînin û li ser wê yekê ez hatime hilbijartin. Eger Tirkiye bi gavekê rabe aqilê min nebire û sînoran derbas bike, bi rêjiya xwe ya bê hempa ez dê aboriya Tirkiye bi giştî têk bibim û hilweşînim û min berê ew yek kiriye. Tirkiye û welatên Ewropayê dê li ber kampên zîndanên ku bi hezaran çekdar û malbatên DAIŞ'ê tê de hene berpirs bin. Dem ji xeynî me re hatiye vekirin û hin ji wan dewlemend in ku berevaniyê di ber xaka xwe de bikin. Peywendiyên min bi Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan re baş in. Ji çend salan de pêwîst bû Amerîka li Sûriyê bi tenê 30 rojî bima. Lê em man û di şeran de me beşdar kir pê ku armanceke zelal di asoyan de hebe. Kurdan mebesta wî Qesedê bi me re şer kir, lê me gujmeyek pereyan û kel û pel ji wan re pêşkêş kirin da ku bi wî karî rabin. Kurd ji salan ve şerê Tirkiyê dikin û min ji sê salan ve şer rawestandiye. Dem hatiye ku em ji van şerên bê wata yên ku bi dawî nayên derkevin û şervanên xwe vegerînin. Em dê bi tenê di cihê ku berjewendiya me tê de bi cî bibe şer bikin û şerê me bi tenê da ku em bi ser bikevin. Daxuyaniyên Serokê Amerîkayê Donald Trump di demekê de hatin ku Tirkiyê xwe amade kiriye êrîşî Rojavayê Kurdistanê bike û bi wan daxuyaniyan gelek karvedan hatin holê. Encûmenê Pîran û nûneran yê welatê Amerîka rexne li biryara Serokê Amerîka kirin duh Seroka Encûmena Nûneran Nancy Pelosi rexne li biryara Donald Trump Serokê Amerîka ji bo vekişana hêzên Amerîkî ji sinûrê Sûriyê kir û got ku ew yek ne di berjewendiya Amerîka de ye û ew biryar Peyamekê dê hevpeymanên me ku bawerî bi Amerîka nayê kirin. Ji aliyê xwe ve jî Mitch McConnell, Serokê Encûmena Pîran ragihand ku vekişana hêzên wan dikeve berjewendiyan rêxistina DAIŞa terorîst de û rê li pêşiya Êran, Rûsya û rejêma Esad vedike. Ji dema ragihandina Amerîka bi vekişana hêzên xwe ji rojhilatê Çemê Feratê û egera destpêkirina operasyoneke leşkerî ji aliyê Tirkiyê ve li wê navçeyê, helwêstine cuda cuda li ser asta herêmî û navdewletî derdikevine holê. Ji dema ragihandina Amerîka bi vekişana hêzên xwe ji rojhilatê Çemê Feratê û egera destpêkirina operasyoneke leşkerî ji aliyê Tirkiyê ve, Li wê navçeyê helwêstine cuda cuda li ser asta herêmî û navdewletî derdikevin holê. Emîndarê Giştî yê Netewên Yekgirtî Antonio Guterres bang li hemû aliyên girêdayî vê pirsê kir ku bêhna xwe fire bikin, banga giringiya parastina sivîlan û jêrxaneyê li wê navçeyê û gihandina alîkariyan bo kesên pêwîstîdar kir. Ji aliyê xwe ve berdevkê Serokatiya Rûsyê Dmitriy Peskov got ku Kremlin hêviya xwe bi wê yekê dide nîşandan ku Tirkiye di hemû rewşan de pabendiyê bi yekbûna xaka Sûriyê bike. Peskov herwiha got ku em tedabîrên Tirkiyê ji bo garantiya ewlekariya xwe berçav dibin. Mebesta me ew e rêxistinên terorî ku xwe li ser xaka Sûriyê ve çêrin, lê em dibêjin di pêşiya her pêngavekê de giring e pabendî bi yekbûna Sûriyê ji aliyê xak û siyasî ve were kirin. Welatê Îranê jî helwêsta li ser zarê wezîrê xwe yê derve Mihemed Cewad Zerîf xwe eşkere kir û got ku Îran amade ye ji bo kêmkirina nakokiyê li bakurî rojhilatî Sûriyê navbera Tirkiye û çekdarên Sûriyeya Demokratîk de garantiya bicîkirina ewlekariyê li wê navçeyê piştî vekişana Amerîkî. Zerîf bi riya twîtekê de got ku rêkeftina Adana navbera rejîma Sûriyê û Tirkiyê çarçoveya kar navbera rejîm û Tirkiyê de peyda dike. Got, Îran amade ye di vî warî de hevkarî û alîkariyê bike. Îsraîlê jî helwêsta xwe bi matmaya xwe ji biryara vekişana hêzên Amerîkî ji Sûriyê anî ziman. Kanala sêzdehê ya Îsraîlê li ser zarê berpirsina Îsraîlê pilebilind got, Îsraîl pêştir derbarê vekişana hêzên Amerîkî ji Sûriyê nehatiye agahdarkirin û serkirdayetiya Îsraîlê matmayî derbarê vekişana hêzên Amerîkî dimîne. Got ku Îsraîl êdî wiha dibîne ku Trump ji bo pirsa Sûriyê ne cihê piştgirêdanê ye ji bilî piştevaniya siyasî ji êrîşên Îsraîlî re. Yekîtiya Ewropayê hişyarî ji egera her operasyoneke leşkerî Tirkî li rojhilatî Feratê da û got ku hevdemî ku ew metirsiyên Tirkî yên rewayî berçav dibin û têdigihin, ji destpêkê ve dibêjin çareserî bi awayên leşkerî nayên bicîkirin. Tirkiye di şandina hêzên xwe yên leşkerî li ser sînorê Rojavayê Kurdistanê berdewam e. Li gorî Ajansa Anadol belav kiriye ku artêşa Tirkiyê hêzên xwe yên mezin li ser sînorê sînorê bi Rojavayê Kurdistanê bi cih kirin. Li gorî Ajansa Anadol belav kiriye ew hêz ji deh ber helgirên berkirî ji Tank û zerîpoşan pêk dihat û ji wîlayeta Hatay ya sinûrî derket û berev sînûr bi Rojavayê Kurdistanê re birê ket. Di daxuyaniyekê de roja sêşema borî Wezareta Berevanîya Tirkiya ragihandibû ku Tirkiya amadekariyên destpêkirina operasyona leşkerî li Rojavayê Kurdistanê dawî anîne. Wezîrê Berevaniyê Hikûmeta Sûriyê demkî ragihand ku amadekariyên wan ji bo beşdariyê di operasyona Tirkiyê de li rojhilatê Feratê bi dawî hatine. Hevdemî gefên Tirkiyê û ragihandina wê ji nêzîkbûna operasyona wê li Rojavayê Kurdistanê, Wezareta Berevaniyê Hikûmeta Sûriyê ya demkî dibêje, ew amade ne beşdariyê di operasyona Tirkiyê de bikin. Selîm Îdrîs Wezîrê Berevaniyê Hikûmeta Sûriyê ya Demkî û Serokê Desteya Erkanên Artêşa Azad ragihand, amadekariyên wan ji bo beşdariyê di operasyona Tirkiyê de li rojhilatî Feratê bi dawî hatine. Di hevdîtinekê de li gel Ajansa Anadol ya Tirkiyê roja Duşemê heftê meha Cotmeha 2019 an Îdrîs got ku Artêşa Azad planên xwe danîne û amadekariyên xwe ji bo beşdariyê di operasyona Tirkiyê de li rojhilatî Feratê bi dawî anîn. Êdî ew amade ne ji encamdana operasyonê re. Di nerîna Selîm Îdrîs, Wezîrê Berevaniyê Hikûmeta Sûriyê ya demkî de, beşdariya wan di wê operasyonê de erkeke li ser milê wan derheqê miletê Sûriyê û hevalên we wekû amajeyekê bi Tirkiyê. Ragihandina Îdrîs di demekê de tê ku Tirkiye jî wekû radigihîne xwe ji operasyona leşkerî re li Rojavayê Kurdistanê ê xistiye di amadebaşiyê de û berpirsekî Tirkiyê jî yê pilebilind dibêje, Tirkiye li hêviya vekişana hêzên Amerîkî ye ji devera ku dê operasyona Tirkiyê lê were encamdan beriya ku dest pê bike. Ji aliyê xwe ve hêzên Amerîkî jî doh alavên xwe yên leşkerî û çekdarên xwe ji baregeha Til Erqom li bajarê Serê Kaniyê û xaleke din li Girê Spî vekişandin. Beriya çend rojan jî hejmarek grûpên çekdar yên opozisyona Sûriyê wek çekdarên Artêşa Azad, Artêşa Niştimanî ku li gundewarên Helebê ektîv bû, herwiha Bireya Niştimanî ya Azadkirinê li Idlibê di yek hêzê de û di bin serpiriştî û serkirdayetiya Wezareta Berevaniyê ya Hikûmeta Sûriyê ya demkî ku ser opozisyona Sûriyê ve ye tevlî hev bûn û yek hêz ku nêzî 80,000 çekdar li xwe girtiye ava kirin. Ji bo gotûbêjeke bêhtir li ser dawîn pêşhatên Rojhilatê Çemê Firatê û bi taybetî vekişana hêzên Amerîkî ji Girê Spî û Serê Kaniyê û amadekariyên Tirkiye yên bi lez û bihêz ji bo derbasbûnê bo Rojhilatê Çemê Firatê mêvendariya siyasetmedar Ebdurehîm Elî kiriye. Birêz Ebdurehîm dem baş ev pêşveçûnên Rojhilatê Çemê Firatê Di dema dawî de ku bi vî awayî bilez dikevine warê cîbicîkirinê de çawa têne xwendin? Gelo ew rêkkevtin kengî hatiye kirin, bi çi rengî bû û çi di hevkêşê de hate guhartin heta ku ev bûyerên nihayên bilez li ser erdê durist dibin? Rêz bo te û hemû temaşevanê hêja û delal. Gelek spas. Bira delal bi rastî wexta ku em bînin li rewşa Sûrî bi tevayê piştî ev damezrandina komîta destûrî ku berê xwe da çareseriyek siyasî heqeten bi rastî ev biryar û pîlanê Tirka di vê pêlê de wê vê çareseriya siyasî wê gelekî paş bixê, wê qeyrana Sûrî wê gelekî gur bike, wê zêde bike, wê gelekî tevliheviyê tê de çêbike. Û bi rastî ev ayaneke ne çareseriyek e. Lê we heke îro bi em nê mêzênên mebesta tirka ji vê çîroka hinekê çi ye û çima hinekê di vê qonaxa hinekê de ev êrîş hinekê bi rastî bi kar e. Îro wexta ku dibînin bi rastî mebesta tirka di êrîşa hinekê Rojavayê Kurdistanê yek tişte tenê ye. Ew nake pirsa Kurd ku pirsa gelê Kurd têk bibê. Îro wexta ku dibînin ku îro çareserîk tê û Komîta Destûrî tê çêbû û hinek şandê Kurdî jî tê de hene kar ku mafê Kurdî jî heta bi astekê ku karibin biçesibînin. Lê îro îro ev desthilata ku di vê de çêbûye buhane gelekî biha û baş destê Tirka de hene ku Tirk karibin bi buhanekê êrîşî vê navçeya hinekê bikin û pirsa Kurdî têk bibin. Bo vê neke îro bernêjênin heke ev êrîşanekê ku bi kar hat yanî di tiştên gelek xirab çêdibin. Ser asê Sûrî bi tevayê bi giştî wek me gotî çareseriya serî gelkî paş dikevê. A di duwa pirsa gelê Kurd jî îro navçeyê Kurdî jî gelkî wêran dibin. Wêranbûna wê neke îro mebesta Tirka jê ku derbas bibe ku wek koçberên nav xwe de du milyon ji nêzîkî du milyon kes bêne îro di van navçeyên Kurdistanê, Kurdistana Rojava de we hemû bi kar bêne û bi miqabilê wê nake ku kesê miletê wê nake resen ê Kurd we hemû kişwanekê jî îro koçber û penaber bike enî îro sînorê Efrînê di vir de dubare bike ku karibê îro vê demografiya vê navçeya nake jî têk bibe û bi talî pirsa Kurdî jî ku bi dihê sala jî paş bêxê. Heke em nebêjin bi temayî tê de bibe. Îro mebesta wê neke armanca wê neke belê. Baş e. Tirkiye ev mebesta wê weke te da xuya kirin. Lê alîkarê Tirkiye ji bo bicîkirina vê pîlan û mebesta Tirkiye kî kî behaneya jê re dirust dike? Pirsa herî hêja delal ev nake. Bi rastî ez ev neke tiştekî gelekî wista. Îro Tirk gelek xalek gelek zî destê wê nake de heye. Xala yeke yek xale tenê destê wê nake de ew bihaya ku êrîşî Rojavaya Kurdistanê bike ew wexta dibêje ez êrîşî têrorê dikim, êrîşî PKK dikim. Û PKK îro em li rêxistineke di lîsta têrorê de ser astê cîhanê bi tevayî û dibêje ez îro navçeya xwe û sînorê xwe ez diparêzim. Îro wexta ku em nêzînin heke em karibin lazim e em zanibin siyasetê bikin û bi çi rengê em siyasetê bikin. Em hemî derê û hemî rêya li ber Erdogan ev kesê necetperest em em bigirin. Dîroka Tirka bira heke ev sedê sala jî ev veke dîrokê Tirka bi cînosayd û qetl û û komkujî ku ser Kurda de erê tiştekî balkêş e ne veşartiye. Îro ge lazim e em zanibin siyasetê bi Erdogan re û bi rejîma wî neke re bikin ku ver rê neke bir bigirin. Îro gereke PD ji PD tê xwestin û PD em bijîn ew neke sedema ew neke wê buhaya neke dike destê Erdogan de ku îro Erdogan vê êrîşa neke bike ser vê navçeya me. Gereke îro PD jî bi kiryarê xwe, bi danûstandinê xwe, bi tevgera xwe yê diplomasiyê hemikî bidê xuyakirin ku ti pêwendî neqeba wê û pkk de nîne. Cidabûnek bi temametî neqeba wê pkk de heye. Ema îro miqabilê bineke wexta ku îro derdikeve va pêşandaneke ser sînorê Tirka bi wêneyê û dirûşm û aleyê pkk û di miqabilê wêneyekê Murat Qereyan wêdanekê jî ew daxuyanê xwe derdixe dibêje heker êrîşek ser navçeya Rojavayê Kurdistanê çê bibê em jî em ê êrîşê Enqere û Stenbolê wanekê bikin. Erdogan dirajê biqas belge hinekê li ber civaka navdewletî dênê dibê kerem kin îro bi şor bijin ebayekê. Baş e birêz Ebdurehîm di vir de pirsek heye. Te got pêwîst e PYD tevgera xwe, siyaseta xwe biguherê. Beriya salekê Amerîka biryara vekişana hêzên xwe ji Rojavayê Kurdistanê dabû lê neketibû warê cêbicêkirinê de, wate ew ê ku çaverêkirî bû. Ji wî demê ve û heta weke niha çendîn derfet çêbûn da ku ew bihane li pêşiya Tirkiya nemîne. Însiyatîva Ferensî bû, Berîtanî bû, Amerîka bi xwe hewl da ku PYD ji PKK'ê cuda bike lê PYD guh nedida tu aliyekî bi tekalî kar dikir û Rişt bû li ser siyaseta xwe di vir de PYD heta çi radeyekê tawanbar e. Tamam bila em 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 sûdê ji ji ezmûn û siyaseta herî mezin di cîhanê jî bikin. Birayê delal heta Amerîka bi xwe jî Amerîka heta ku rêxistinekê PYD re bike û şerê DAIŞ'ê bike PD Amerîka bi xwe jî digot digot PD ne pkk ye. Heger Amerîka gotiba ne PD pkk ye, tu nikarî îro rêkeftinekê bi bi rêxistineke ku dîsa tîrorê bike. Amerîka bi xwe jî ev gotinaneke ji xwe re bi kar anî ku karibê rêkeftinekê bi wanakê re bike, wanakê ji xwe re bi kar bênê, hevalbendê wênakê bi şerê DAIŞ'ê vênakê de. Berê me jî ew sûte ji wê tecrûbe Amerîka bi xwe jî kir. Me jî gotiba em ne PD ne, em ne pkk ne. Me jî me gotiba em ne pkk ne, Em jî rêxistineke îro serbixwe ne, rêxistineke taybet mednîke me heye di Sûrî de û di Rojavayê Kurdistanê de û em kar û xebata xwe dikin bir armancê me û bi roja me siyasî de yek, du, sê, çar, pênc. Ema neke venekê kar neanî. Wiya dê weke te kerem kirî heqîqeten jî pkk Amerîka bi xwe jî ev çineke jê xwest. Ez heta mînakeke dî dibêjim. Yanî îro çima neke pirsa te yekemî jî te got te got çima di va rojê nake de bi taybet îro tirka ev êrişa xwe neke ragihand û dixwaze êrîş bike û çima ne berên ha bibû. Ê min baweriya min de ku Amerîka rehika kes jê re pê xist. Amerîka çima rehika kes jê re pê xist? Amerîka bila em taze di bin tawlê re ku em vê pirsa neke em ji xwe re şilove bikin. Ew destpêşxeriya Ferensî ku navbera Encûmena Kurdî û PD de diçû û di şert û mercê Amerîka û hengî Amerîka bi xwe jî çavdêrê wê destpêşxeriya em Ferensî bû û baş baş şopan. Hengî sê sê xwestekê Amerîka hebû ji PD û va va xwestekenekê bika û em ê piştevan pişte re nego tiştek wê re bo rê ser vê neçenekê. Yek jê birîna peywendiyê te bi Qendîlê re û PKK re. Di do, birîna peywendiyê te bi rejîma Sûrî re. Sêya rêkeftinek Kurdî Kurdî bike û qonaxa di duwa rêkeftinek Kurdî bi pêkhatî dê di vê navçeyê nakê de bikim. Heke di vê nakê bike eva em gihane îro rêveberiyeke bi rêk û pêk û em gihane navçeyeke bi rêk û pêk û em ê karibin piştevanê vê hala hinekê bikin. Xuya ye ew destpêşxeriya Ferensî jî neçû serî. Xuya ye ber wê vê pêşxeriya neke jî nehatine. Bi wê nake îro ez bijim Amerîka heta ew rehinka kesik ji Amerîka Tirka derxist û Tirka di vê qonaxa di van rojên nake de ev êrîşa xwe nake da ragihandin ku dixwaze êrîş bike. Baş e, sînaryo yê pêşbînîkirî li gorî pêşhatên niha li ser erdê wê bi çi rengî bê? Rewş wê bi çi rengî bê? Tirk wê bi çi rengî derbas bê Tirkiye? PYD eger heye careke din deverê tûşî şerekî bike ku encama wê wêrankarî û karesatên mirovek bîn. Belê ew destpêkê de ew em bêjin îro tiştek nexuyayî wê bi çi rengê êrîşê kirin. Yanî mixabin daxuyaniyê Trump ne daxuyaniyên em felter in. Yanî rokê vê dibêjin roja te ke alî dibêje. Bes weke em ji duh û îro de em bijin daxuyaniyê Trumpê ku tê xuyakirin xuya ye îro destûra Tirka de ye ku Tirk derbas bibin Bes êrîşeke sînorkirî ye û dibêje heke vê senekê derbas bike wê ji te re ne wê qebûlkirin. Ev êrîşa sînorkirî ê min di baweriya min de wê. Weke xuya ye kêşeyeke teknîkî cem. Belê birêz berê kerem ka. Lê belê. Wê di wa bergehê wa yê serbazî bi xwe de bi belkî xalne balkêşa bin û karibê êrîşê wê nekê bikê. Ne di baweriya min de wê wê tiştê berferah bê ew sînora Efrînê wê dubare bibê. Ev neke bijim ev neke ya herî nêzîk e. Ya di du e yanî heker îro ji pêdê gotê xwestin ku pêdê lê vegerekê ji seranser ji siyaseta xwe re ji hişmendiya xwe re ji kiryarê xwe re bikê ku îro vegerê wê destpêşxeriya Frensî bi derkevê wê rêkeftina Duhokê wan nekê ku karibê rêkeftinek kurdî kurdî li vê de nav vê navçenekê de çê bikê. Baş e piştî piştî birêz Ebdurehîm piştî van pêşveçûnan. Piştî van pêşveçûnên ser erdê vekişana hêzên Amerîkî amadekariyên Tirkiye, dem heye, derfet heye ku ew çareserî, ew rêkeftin were kirin û rê li pêşiya Tirkiye were girtin da ku derbas nebe. Peyda amade ye dema niha ya bi dema tenga niha de bi vê va gotinê va erkê ku tu dibêjê rabe. Heqîqeten heye. Yanî heger îro em tevgereke siyasî dûrnasînekê baş û baş bikin û îro weke min ji te da xuya kir jî beriya kêlîkê yanî Trump neqebe kêlîkê û kêlîkê de daxuyaniyê xwe û helwestê xwe diguherêne. Ew helwestê neke heger me karîbû îro em xwe bi Amerîkaya re biguherênin û berî niha jî ser ekranê vê qenata we jî min da xuya kirin. Min got ji tevgera siyasî kurdî îro got tê xwestin got berjewendiyê xwe weke armanca gelekî resen ser xaka xwe dîrokê karib bi armanca va dewletê zilhêz weke Amerîka wanekê ve girê bidê got karib bê bi teva bigê armanca xwe wanekê. Îro got ez bixwazim gor xwestek û xwestekê Amerîkiya wanekê jî û Amerîkiya heqîqete ev sê xalê got xwestê her sê xalê xwestekê her kurdekî îro di Rojavayê Kurdistanê de ye. Îro ku mese pêwendiyê me bi Qendîlê wan nekirine were birîn, pêwendiyê me bi rejîma Sûriyê were birîn dî yekrêzîka Kurdî Kurdî çê bibe û qonaxê Tirkiyê Kurdî pêkhatî Tirkiye çê bibe ev xwesteke her Kurdekê di vê vêyanekê de. Îro ku xwe vegerê em karin wênekê bikin. A di duwa em karin heke me rêkeftinên reqeba xwe Amerîkiya de kir em karin vê rê ber ber Erdogan xweşik bigirin. Îro va pêşmergê roj, pêşmergê xelkê Sûrî ne. Xelkê va bajarê me ne, kurê vê vî cihê nake ne. Em karê bêjin îro heke metirsiya te ji PKK heye, ji PD heye se 20 neke, em karê wan neke Amerîkayê wan neke pêş bixin, em pêşmergê roj de bas bikin. Ev qas gelek rê hene ku em ber Erdogan bigirin ku em bihêlin ev vê buhayê neke, ew yek xale tenê weke min yek buha destê wî nake de, em wê buhaneyê neke Baş e birêz Ebdurehîm ez dixwazim ronahî bixime ser halwêsta Îsraîl. Ku dibêje ew ji biryara vekişana hêzên Amerîkî ji Sûriyê ne agahdar bûn bi yekcarî jî biryareke ji nişkê ve hatiye dan. Nerîna te helwêsta Îsraîlî di vir de çawa tê nirxandin û xwendin ku Amerîka û Rûsya berdewam kar ji bo parastina berjewendiyên Îsraîl di Sûriyê de dikin, ev biryara he ku weke tê gotin rê li pêşiya rejêm, Rûsya, Êran tê vekirin ku wê deverê kontrol bikin. Ev bêjin ku rêkeftin navbera Amerîka û Îsraîl de ji ber çi nehatiye kirin li ser vekişanê, ji ber çi Amerîka Îsraîl agahdar nekiriye di vir de? Dîsenekê dubare yanî berên her jî wexta ku em Donald Trump biryara xwe stand ku hêzê xwe bikişîne ji Rojavayê Kurdistan ji Rojhilatê Firatê hingî jî heta yanî sazî û dezgehî wî nake agahî cem wan nake nebûn. Bo wê nake hingî me dît wezîrê berevanî çilo deşkarê xwe qereha û gelek nakokî di kongresê de çêbûn û gelek gotûbêj navberekê xwe xwe de çêbûn. Ev yanî biryarê Trump û li cane bilez hene weke berê kek jin gotî ku derdikeve biryarî neke helwestê neke ne miferter in bi rastî jî. Evaya neke evaya heqîqetê çêbûye. Bo vê neke ev bêjim û dîsa ev veger wê pirsa tê berê vê neke. Heker niha ku em jî em xwe karibin xwe biguherin gor xwestekê va dewletên zulhêz bin va dewletên xwe biryar bin em ê karibin ku bihêlin ku Amerîka jî dîsa neke Donald Trump ji biryarê xwe vegerê Fişarek Kongresê lê dike, fişarek Pentagon lê dike, fişarek CIA lê dike, hineke Îsraîlê dikin û karibe jê birêra xwe vegerê senekê navçeya xwe de bimênê û vê navçeya nekê dir Tirkiya ve nebirine ku gavekê ji Tirkiyê de derbas bin. Bo vê nekê îro derfet heke dî senekê derfeteke baş ve nebe de heye ku em li vegerekê ji xwe re çê bikin. Û dî senekê xala sereke dî senekê heke em vegerin berpirsiyarê yekemîn heke ev navçeya me wêran bibê îro desthilata ku îro di vê navçeya nekê de ye. Û çendî cara hewl dihate danin ku Pêşmergê Roj derbasî vê navçeya neke. Heke Pêşmergê Roj Baş e Birêz Ebdurehîm. Tekezê li ser Birêz Ebdurehîm tekezê Derfet hebe bira. Derfet hebe ez vê temam bikim. Yanî heger îro çendî cara hewl dihate ku Pêşmergê Roj derbas be. Heke Pêşmergê Roj îro di vir de bana. Erdogan ti car nikare bêje hêzê pêşmerge hêzekî ji terorîst e û îro metirsîke mis şwaneke heye ser sînorê me. Me karîbû pêşmerge seraserê sînor were danîn û di hundirê navçeyê de em karibin bi rojeya xwe yê netewî em bi kar bênin û em karibin îro statoyek kurdî di vir de çê bikin karibin xwe mafê rewa bin. Baş e birêz Ebdurehîm, te amaje bi vegera Leşkerê Roj û belavbûna we li ser sinûr kir. Beriya salekê jî Rêkewtineke bi vî rengî hebû ku Leşkerê Roj vegere Rojavayê Kurdistanê. Lê rêgirî herî rêgirê herî sereke ji bo vegera Leşkerê Roj bê Rojavayê Kurdistanê ne Amerîka ye û ne Tirkiye ye jî. PYD ye. Eger rê nedê ku Leşkerê Roj vegerê, wê çawa rêkewtina siyasî û emnî û li gel ENKS bikê û aliyên diyê Kurdî bikê? Derencam wê çi be eger ku nehêlê Leşkerê Roj dibêje çareseriya herî baş li vegera Leşkerê Roj e û rêgirî herî serek rêgirê herî sereke ji bo vegera Leşkerê Roj PYD ye. Bo vê neke ez bêjime te dîsa neke. Wexta ku min got min got yanî çareserî ji vê pîlanê hinekê tirkan re fêm kir ku îro pêdê li xwe bigerî û guhartinekê bikê hişmendiya xwe û siyaseta xwe û îdeolojiya xwe di bi tevayî de jî. Îro bi rastî jî ew berpirsiyarê yekemîn meseleta ku îro ne ji bo pêşmergê roj derbas bê heta weke îro jî ne ji bo pêşmergê derbas bê û tevî Amerîkiya gelek hewl dan ku karibin wanekê qane bikir ku wane pêşmergê derbas bin bes mixabin ewanekê nekir ne ku bes Amerîkiya rêgirî bûn pêşiya derbasbûna pêşmergê roj. Amerîkiya hewl da ku wanekê derbas bike lê mixabin vanekê ne ji bo eva xelkê negire ji bo derbas bibin. Bo vê nake ez bêjim çi tiştê ku di pêşerojê de ku çê bibê ê sedemê sereke heke hela kurdî PYD ye û ya dî tirkê sîstema Erdogan û ev rejîma hey faşî ye û ya sisiya jî berdî serekê ev vegerin tevî vê nake jî ev xelkê ku îro ev berevaniyê nake û hevalbendiya bi Amerîka re kir heta bi dawî jî û bi hezarê şehîda jî dane gereke Amerîka jî heta vê dawiya nake jî pişta xwe bidê wan nake gereke kêmasî Hinek prensîpê exlaq û sincê exlaqî jî siyaseta wêrekê de hebê ne heta dawî jî pişta xwe bidekê. Di baweriya me de Baş e birêz Ebdurehîm. Dawîn pirsyar. Dawîn pirsyar. Aliyek ku naxwaze leşkerê roj vegere Rojavayê Kurdistanê. Behaneyan ji bo Tirkiya dirust kir da ku çekdarên Tirkî û grûpên bi ser ve derbasî Rojhilatê Çemê Feratê Rojavayê Kurdistanê bibê. Ti çi hêviyekî jê dikê ew aliyê ku bi vî karî dirabê heta çi radeyekê rola wî di pîlanê de heye? Dubare ev dijmer de heya ku îro ev nayekê nehêlê pêşmergê roj derbas bibin. Wê destpêşxeriya Frensiyê ku îro xwe babedî nebê. Ê ku îro ji rêkeftina Hewlêrê û ya Dihokê baz da. Ê ku heta niha destê xwe na destê birayê xwe yê Kurd. Ê heta niha jiyana siyasiyê ku di vir de qedexe dike û nahêlê ku heta tevgera siyasiyê neke karê xwe bike bi şêwakî rast û durust û bi rêk û pêk. Heqîqet ev bi me dike berpirsiyarê yekemî di dîrokê de û dike bê bi peyê jî. Û heker Xwedê nekê ev navçeya me jî îro îro bera înê Efrîn ve ber çavê me ye. Efrîn rêciya Kurdan di Efrînê de serê 95% bû. Niha rêciya Kurdan tê de nemaye serê 25%. Kî li berpirsyarê nekê? Ev qad tiştê ku di Efrînê de bûn mixabin beriya nûka nehdah roja radayekî PD nûka nekê digot digot berpirsyar ber Efrînê de û wêrenkirina Efrînê de em in. Em naxwazin ku ev sirêkê dêkê dubare bibin. Heker îro ev navçeya me ji Rojavayê Kurdistanê û Rojhilatê Furatê hemî têk çûn. Nûka piştî deh roj dibêje wela berpirsyar em bifikir ev ev li ku dê çê dibê. Baş. Dîsa neke em bêjin dubare. Gelek spas. Heta weke îro tiştê wêrankura di ser Rojavayê Kurdistanê de hatî, desthilata îro ku defakto ku îro xwedîtiya û xwe ferz kir ser vê xelkê hinekê bi rastî ew e berpirsyar. Û yekemîn sedema ku çê bê Birêz. Wê rewşa Rojavayê Kurdistanê rewşeke dî bane bi taybetmendî ke wê hebane. Gelek spas bo birêz Ebdurehîm Elî siyasetmedar ku li gel me bûy. Gelek spas. Îro Herêma Kurdistanê ya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê pêşwazî li şandekê ji Serkirdayetiya Hizba Demokrata Kurdistanî, HDK, ya Rojhilatê Kurdistanê li baregeha xwe li Hewlêrê kir. Di hevdîtinê de her du aliyên pêşhatên Kurdistanê yên dawî û Rojhilata Navîn bi hev re gengeşe kirin, her wiha hedek piştevaniya xwe ji ENKS û mafên Kurd li mafên Kurdan li Rojavayê Kurdistanê da xuyanî. Yanî îro bi xweşhalî ve wefdê şandê Partî Demokratî Kurdistanî Rojhilat wekî şandê serkirdayetî seredana baregayê me de, baregayê Encûmenê Niştîmanî Kurdî, nûneratiya Encûmenê Niştîmanî Kurdî. Me jî rastî bi germî pêşwaziya evê şandê kir û pêkva birane rastî me hemî kawdanê ku îro navça navçeyên Kurdistanî tê re derbas dibin me pêkva me bi gengeşe kir û em pêkva wana jî her piştevaniya xwe Ji bo Encûmena Nîştimanî Kurdî da xuyakirin çunku li gor dîtina wan, li gor dîtina me jî êsta em di qonaxeke herî hestiyar a derbas dibin. Îmro ême heyetekî Hizbi Demokratî Kurdistan serdanî Encûmenî Nîştimanî Kurd li Sûriye man kird bo wê ke li nizîkê tawetûyê ew mewzûatê ke îmro li navçeke û Rojhelatî Navrastê ke pêkeve bas û lêdwanê bikeyn li rastî de لەم سەردانەماندا ئیستفادەی زۆرمان کرد لە باس و مناقشە کردن دەگەڵ هاوڕێیانی ئەنەکەسەیەوەی کە ئەنجومەنی نیشتمانی کوردستان. بۆیە لەم ڕابتەیەدا بەڕاستی ئێمە هاوپەیمانی خۆمان لەگەڵ ئەوان دیسان ڕادەگەینەوە کە هەردەم لەگەڵ یەکتر لەسەر پرسی کورد لە هەر گۆشەیەکی کە بە قازانج و بەرژەوەندی میللەتەکەمان بێ قسە و لێدوان لەو ڕابتەیەدا بدەین. بۆیە جێگای خۆشحاڵیە کە ئێمە ئەو پەیوەندیانە هەروا قورس و قایم دەگەڵ یەکتر ڕابگرین تا ئەوەی کە بتوانین لەسەر دۆزی کورد بە شێوەیەکی زۆر ماقوڵ و لزیوڕێتردا لەو ڕابتەیەدا لێدوان بدەین. بۆیە سپاسیان دەکەین لەو پێشوازی گەرمەی کە لێیان کردین دەگەڵ ئەوەی کە باس و خواسێکی زۆر خۆش و پێکەنین و مناسبەن لەو ڕابتەیە. Li ser vexwendineke ji Nivîsgeha Jin û Zaroktiyê ser bi Encûmena Nîştimaniya Kurdî li Sûriyê Zerdeşt Mustafa Serokê Hêzên Demokratîk ên Kurd li Kurdistana Sûriyê semînarek li jêr navê Şêweyên Danîna Destûran ji welatan re li dar xist. Semînar li Nivîsgeha Yekîtiya Jinên Kurdistana Sûriyê li Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê hate lidarxistin û tê de Mustafa bi hûrgulî behsa destûr û corên wê û şêweyên danîna destûr kir. Îro Sêşemê Desteya Danûstandkar ya Opozisyona Sûriyê civîna xwe ya normal li dar xist û tê de navên endamên xwe yên ku wê beşdariyê di Komîteya Destûrî ya nû de bikin hilbijart. Di civîna Desteya Danûstandkar ya Opozisyona Sûriyê de pêşhatên siyasî derbarê rewşa Sûriyê hatine gotûbêjkirin. Piştî ragihandina damezrandina Komîteya Destûrî ya Sûriyê, Desteya Danûstandkar ya Opozisyonê civîneke normal li dar xist û tê de hemû endamên desteyê beşdarî kirin û herwiha endamên ku ji desteyê hatine hilbijartin di nava Komîteya Destûrî ya nû de jî beşdarî kirin û navên serok û endamên komîteyê yên ku navê wan dê Komîteya Destûra Sûriyê ya nû de kar bikin hatine hilbijartin. Li Efrîna Rojavayê Kurdistanê grûpên çekdar corekî nû ji sepandina pereyan li ser malbatên Kurd derxistiye. Jêdereke taybet ji dezgeha Erkî re ragihand ku çekdarên Hemşet 1000 dolarê Amerîkî li ser her malbatekê ku yek ji wan li derve dijî li gundê Qirmitliq yê navçeya Şiyê sepandiye. Jêderê da zanîn jî ku her malbatek bibe rêgir, çekdarên Hemşet gefa birîna darên wan yan Yan jî sepandina gujmeke din ji pereyan dane malbatan lewma malbat neçar dibin 1000 dolarî bidine çekdarên Emşat. Tirkiye bingehên pkk li gundê Fêşxabûr bombebaran kir û di encamê de hejmarek birîndar ketin. Di roja duşemê demjimêr heştê êvarê Tirkiye bingeheke pkk nêzîkî gundê Fêşxabûrê li gundewarê Dihokê li Herêma Kurdistanê bombebaran kir. Li gorî jêderên xwecihî ku di encama bombebaranê de bêhtir ji pênc çekdarên pkk birîndar bûn. Her li gorî heman jêderan ku piştî Gund hate bombebarankirin metirsiyeke mezin di nava xelkê gund de dirust û belav bû. Doh roja Duşemê helbestvan Ebdulhelîm Ebû Zêd endamê Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriyê ji ber krîzeke dil çû ber dilovaniya Xwedê. Li ser vê yekê Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriyê nameyeke serxweşiyê belav kir û tê de ragihand ku Ebdulhelîm Ebû Zêd yek ji endamên xwe ji ber krîzeke dil jiyana xwe ji dest daye. Helbestvan Ebdulhelîm Ebû Zêd ji dayikbûyê gundê Ebû Zêd yê sala 1955 an e. Ji karê wî yê wêjeyî dîwaneke helbestiyê bi navê Ger. Herwiha hejmarek berhemên wî hene hîn nehatine çapkirin û belavkirin. Li gorî Yekîtiyê Ebdulhelîm Ebû Zêd li goristana Qudûrbeg. Ya bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê bi xakê hate spartin. Doh êvarê Rêxistina Herêma Kurdistanê ya Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê heştemîn salvegera terorkirina Şehîd Meş'el Temo li Hotêla Kapîtol li Hewlêrê veşand. Gelek hewl me dan. Gelek hewl me dan ku em bikarin evê qonaxa zêrîn ji dest xwe nedin. Û di vî derbarî de me karîbû ku em sê peymana êmze bikin digel PYD û digel pkk bi piştevaniya cenabê Serokê Herêma Kurdistanê Serok Barzanî lê mixabin ew her sê peyman jî bi ser neketin û û sebebê serekî jî ango sedemê serekî jî her PYD bû bi piştevaniya Qendîl û pkk nexwestin ku ew xewna Kurda li parçeyeka duyem ya Kurdistanê pêk bê. Şepêla pêşeroja Kurdî li Sûrî wek di heman hemû sala de weke îro ji bo hûn tev de zanin şehîdbûna Mişal Temoa em vê bîranînê em bîra xwe tênin ev kêmatî wefadariya em li ji bo vî şehîdî em dikin wefadarî ji bo şehîd Mişal Temo ew fikir û raman û daxwazê Şehîd Mişal Temo ê got xwest ser kar bike, ew e ku em karibin di wê şopê de em berdewam bin di karê xwe de heta mafê miletê Kurd bi cî were. Cihê mixabiniyê yê ku heta niha tiştê ku daxwazê ku Mişal Temo daxwaz dikirin heta niha me wek partî jî nikarîbû kar baniya, me wek tevgera siyasî jî me nikarîbû kar baniya. Ji xwe astengî pir in, ji xwe zehmetî pir in. Lê em em berdewam in û em li ser soza xwe ne gi em tiştê ku gi Mişal Temo daxwaz dikir û ê ku gi ser rêbaza wî berdewam in heta ku em mafê miletê Kurd di hundirê Sûriyê de em pêk bînin. Bi vê awayî min gihiştina dawiya bultenê berê bi dawî hatinê jî dubare ser nûçe. Serok Barzanî metirsîya xwe ji çarenivîsa gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê nîşan da û daxwaz ji Rûsya kir ku roleke erênî ji bo parastina Kurdan bibîne. Sefîn Dizeyî berpirsê Fermangeha Peywendiyên Derve ya Herêma Kurdistanê hoşdariya destpêkirina pêleke derbederî û penaberiyê li Rojavayê Kurdistanê da. Nûrî Brîmo endamê Komîteya Navendî ya PDKS'ê dibêje, Hîna derfet ji bo çareserkirina kêşeyan bi rêya diyalogê heye ta ku karesat li rojhelatê Çemê Feratê durist nebin. Îbrahîm Birro endamê Komîteya Peywendiyên Derve ya ENKS dibêje ku bi sedema siyaseta PYD Tirkiye wê tevaya Rojavayê Kurdistanê kontrol bike. Şad bin.